Di civîna Meclisa Malbatên Şehîdan de endama Komîteya Danûstendinan a Bakur Rojhilatê Sûriyê Foza Yûsif amade bû û axivî. Li wir Foza Yûsif diyar kir ku şehîd bê teredut fedekariyeke mezin nîşan dan. Foza Yûsif da zanîn ku di êrîşên vê dawiyê de xwestin Rojava bikin mîna Helebçayeke nû û got, Gelek hêzan xwestin ku destkeftiyên Şoreşa Rojava têk bibin. Lê bi saya şehîdên me daxwazê wan valan valan derket. Hevalê me şehîd bê teredut berxwedan û bê teredut fedekarî û qehremaniyekî mezin destnîşan kirin. Her wiha di çanda vê tevgera me de jî yek mijarekî sereke ew ku em Her şehîdek ku dikeve ji bo ku em tola wê rakin, ji bo ku em xwedî lê ked û encamê ku derxistî holê em xwedî derkevin, her şehîdek bûye hemleyekê nuh ji bo tekoşînê û ji bo ev meşa azadî ya ku li Kurdistanê dest pê kirî. Di Kurdistanê di rûpelekî nuh vekir. Rûpelekî ku îdî Kurd bi awayekî jixwebawer û serbilind xwedî li mafê xwe, li nasnameya xwe, li zimanê xwe derdikeve. 2026 an dijî êrîşekî pir dijwar li ser me qewimî. Ev êrîşaya Êrîşekê gelek hesab, gelek berjewendiyên navnetewî, berjewendiyê herêmî carekî din me nekaribe ji bi rastî qedrekî mezin li Kurda hat kirin. Û esas di vê êrîşê de dixwestin ku Rojava jî bikin wekî Helebçeyekî nû, Enfalekî nû. Bi wê ermancê êrîş li ser me çêbû. Pênasa 15 Şubatê duyemîn dike. Ev tê wateya ku Hem hêzên navnetewî, hem hêzên herêmî, hem jî di di nav de destên yê qirêjî di nav de hebûn ku ev şoreşaya bi temamî têk bibin û destkeftê şoreşa Rojavayê Kurdistan, şoreşa 19 Tîrmehê xwestin ku ji holê rakin. Bi rastî hevalno berxwedaniya ku çêbû hişt ku ev dewlet û van hêzana neçar bibin ku bidin sekinandin. Ev qirkirin, qerara qirkirinê ku li ser gelê Kurd hatibû Standin, xwest, xwestin bistînin. Berxwedana şehîdê me esas veya hişt ku vala derxînin. Em hemû jî me şopand. Berxwedana hevala hişt ku gelê me hemû rabi ser lingan. Guliyê hevalê me hiştin ku gelê me ra bi ser lingan. Soza şehîdan ku berî şehîd bikevin dan ew hişt ku gelê me ra bi ser lingan. Ger ew berxwedanî çênebibaya dibe ku ew qase perçê din ê Kurdistanê jî ranebana piştgirî nedabana.